Tirkiye wek welatekî cotkariyê de hate binavkirin. Lê divan demên dawî da him siyaseta ku li ser cotkariyê tête meşandin û him jî belavbûna nexweşiya Covid-19 jiyana cotkarên Tirkiye jî xist bin xetereyê. Di warê cotkariyê da Enqere jî li Tirkiye asteka girîng da cî digire. Lê divan demên dawî da li gorî hin pêzanînan cotkarî jî têk çûye. Aylin Tekelli Yalçın, jineka cotkar e. Ew ê demekî li Zankoya Hacettepe'yê jî karê akademisyenî kiriye. Tekelli ana axa ku ji bav û kalan maye li gel zilamê xwe dajo û cotkariyê dike. Lê ew dahatiya cotkariyê li Tirkiye baş nabîne. Me cureya hilbirên xwe zêde kir ku karê cotyariyê didomînin. Ev sal me di zeviya xwe da çar berhem înan ji genmî û cihî nûk û lazotan. Lê rastî çend wêvetir e rewşa cotyaran li Tirkiye xirab dibe. Demekî de digotin Tirkî di warê cotyariyê da têraxa dike. Lê ev e rast nîne. Hêdî cotyarî winda dibe. Di vê dema nexweşiya Covid-19 da desthilatî herçi qas hin soza bide cotkaran jî lê heta niha bi zavekî dîtbar birêva nebiriye. Cotkar jî ji vî rewşa desthilatiyê gazînde dikin. Abdurezak Yalçın zilamên Aylin Tekelli Yalçın e. Ew jî di vî warî da alîkariya xêzana xwe dike. Yalçın jî wek xêzana xwe hewildanên dewletê di warê cotkarî de baş nabîne. Hükümet rojê tê fikrê xwe digorin tişkî derê dike. Em ê alemî cotkarê mesela Almanyayê ya da Fransayê, İngiltere'ye, Britanyayê cotkarê wa hükümet hen daîm pişta we. Eger zarar bikirse hükümetê wa ew alîkarê we dikin. Divê yeter ki tu cotkarî bernede. Dîsa şixulê xwe bike. Fayda te nekirîse ez fayda bidim te. Türkiye'de wernine Türkiye'de standart tikirdi heqê mazotê, heqê nizam toxum dedim te. Bifroşîse nizam kiloyê 5 kuruş, 5 kuruş tişkî ava dide. Li Tirkiye hilberîna cotkariyê jî binkî nîne. Serkarê vê çewligê Suat İpek demeka dirêj li Rihayê karê cotkariyê kiriye. Ew ana li Enqerê dixebite û dibêje di demên dawî da li Tirkiye tovên binkî neman. Vê hikûmetî en hata mezin mesela tohum yasak kir, tohum li derve hanî. Neka yerli tohum, milli tohum derken tişkî nema. Me özê xwe wenda kir yani. Herkek teriye em özê xwe çiftçiliğî da wenda dikine. Pandora Covid-19 li ser cotkaran jî xwe diyar kir. Cotkar dibêjin ku Covid-19 aboriya wan şikandiye. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.